Dewleta Tirk piştî ku hemleya xendeqan bi ser keft berê xwe da Efrîn. Pir mixabin di encama şaşikekî stratejî de herêma Efrînê û bajarê Efrînê gula Kurdistana Rojava ye kete destê dagîrkerên Tirkiya û hevalbendên wan ê Îslamî Tumrê. Evaya bû sebebê pêşêlkirin û binpêkirina gelek qanûnên nêvneteweyî li dijî miletî Kurd, li dijî miletê Kurd li wê herêmê û çi di pakîkirina nejadî de çi bi tadê dijên mafên merivan li cîhanê. Ez hêvîdar im û dawa dikim ku bernamekî yekgirtî bo vî karî bê pêşkêşkirin û ber bi serkeftinî de biçin. Mala kurmê weranê bişewitê goştê min xwar û geste henafê min eman. Ez çiqan geriyam li ser hekîm û toxtiraya li sey deliya gelî biran û li zexana nema derman. Banga me li hemî miletê Kurd, dost û hevalên hêja, roja hejdehê Adarê li bajarê Kolên, pîşe Konsuliyê Tirkiyê ji bo Efrîna Rengîn em kom bibin. Hejdehê Adarê salvegera çaremîn ya dagîrkirina Efrînê ye. Ji bo tunekirina dagîrkeriyê, ji bo vegera koçber û penaberê me li şûn û warê xwe, ji bo têkbirina pêlana guhartina demografiyê li Çiyayê Kurmênc, ji bo rawestandina enfalkirin û kuştin û revandina jin û zarokên me, ji bo azadiya zîndaniyan, ji bo rawestandina destdirêjî û dizî û talankirin û tunekirina mêjû û şûnhewarê me û kultura me, ji bo Efrîn bimîne ji Efrînê re û bimîne herêmek kurdî û Kurdistanî pêwîst e kêmanî salê carekê, rojekê em werin gel hevdu û rawestin û helwestê xwe dijî dagîrkeriyê em diyar bikin. Di belgeyên Dezgeha Asayîşa Netewî ya Tirkiyê de bi taybetî behsa Kantona Efrîn tê kirin. Ev dezgeh di kitêba sor de dibêje, Hebûna Kantona Efrîn ji bo ewlehiya netewî ya Tirkiyê pir metirsî ye û divê dawî li korîdora kurdî were kirin. Çiyayê Kurmênc ne tenê hêlûn û landika hebûna me ye. Ji bo me Efrîniyan cîgera jiyanê ye. Cîgera jiyana xwe ji vîrûsên terorê paqij bikin. Bê çiyayê Kurmênc jiyan nîne. Bê çiyayê Kurmênc jiyan nîne. Efrîn hat û xwe xweş e, herê sor û qel û qirş e. Xeber hatî ji Efrînê de, dibên Efrîn pir nexweş e. Em bi hev re rojekê helwesta xwe li hember dadikera nîşan bidin û ji wan re bêjin ku em hene. Dest bi dest, mil bi mil, dengekî bilind em helwesta xwe xurt nîşan bidin. Dewleta Tirk bi du mebesta êrîş ser Efrîn kir. Yek, rakirina Efrîn ji bo ewlehiya netewî li pênc wîlayetan Hatay, Entab, Maraş, Malatya, Adiyaman têk neçe. Du du, rakirina Efrîn ji bo Kurd destê wan negihîne derya. Em ban li miletê xwe hemî Kurdan dikin ku di roja hejdehê Avdarê de li devê Konsuliya Tirkan li Hûrtê nêzîkî Köln, demjimêr jî ji saet yek hetanî çara em wê dê hev bibînin bi yek helwestê em dagirkirina Efrînê û herêmên Kurdî protesto bikin. Bînerên delal dema bi xêr bê. Hejdehê meha Avdarê. Çar sal li ser dagirkeriya Efrîna Rengîn re derbas dibe. Ji hêla dagirkeriya Tirk û berdevkên wê. Werin di roja hejdehê meha Avdarê de em bi yek deng helwesta xwe bilind bikin li dijî vê dagirkeriya Tirk û hevbendên wê. Efrîn bûka Kurdan e, helbeste dil û can e, dil jê te re qurban e, sirûda ser ziman e. Efrîn birîndar e, Efrîn dinale. Werin em bi hev re birîna wê derman bikin û di roja hejdehê meha Avdarê çaremîn salvegera dagîrkirina Efrînê bi hev re bicivin û li dij dagîrkirên Efrînê bi helwesteke mezin derkevin meydanê. Bi vê rengî dema şervanên Kurd Xwestin Kobanê bi Efrîn bigihînin, yekser operasyona Mertala Firat dest pê kir û Cerablus û Bab dagir kir. Di gava duyemîn de jî operasyona Çiqlê Zeytûna dest pê kir û Efrîn dagir kir. Dagirî çavê kila, weşiya pelê gula, hejiya erşa Xwedê, darivî latê kela. Hejdeha avdara reş agir berdaye dila Efrîna naz û bedew xistin nav derya gula. Deka li hejdehî avdara 2022 diyanî li bajarê Kolnê li hember Konsuliya Tirkan şermeza bikin. Şermeza bikin dagirkeriya li ser Efrînê. Îro em ber bi çaremîn salvegera dagirkirina Efrîn diçin. Pêwîst e diyaspora Kurdistanî li pirsa Efrîn xwedî derkeve û bi çalakiyên cur bi cur vê rojê bi bîr bîne. Wekî kurdperweriyên Kurdistaniyên diyasporayê Her yekê me berpirsyariyek heye ku bi vê meselê de dengê xwe bilind bikin, piştgiriya xwe nîşanê xelkê xwe yê Efrînê bidin. Werin em hemû li hejdehê Adarê destê xwe bidin hev, dengê xwe bilind bikin ji bo azadkirina Efrînê, ji bo paşdehilgirtina Efrînê. Kurd divê vegerin welatê xwe, vegerin erdê xwe. Efrîn cihê Kurdan e. Di vê çarçoveyê de Înîsiyatîva Zeytûn ji bo Efrîn hatiye demezirandin û wê li çendîn welatê Ewropayê çalakî werin lidarxistin. Silav û rêz. Kurdistaniyên ezîz, birayên birêz, xwişkên hêja. Li nozdehî meha sê li katjimêr sêyî êvarî li ber dergehê Wezareta Derve ya welatê Nerwîc, Em dê xwepêşandanekê encam din ya hêminane dijî dagîrkirina Efrînê. Ev e çar sal Efrîna Kurdistanî di nav destê dijminî de ye. Werin em pêk ve bi alayên Kurdistanê bi cil û bergên Kurdî xwepêşandaneka hêminane encam bidin da ku dijminên me bizanin Efrîn Kurdistanî ye. Em Efrînê ji bîr nakin. Ez hêvîdar im her kurdekî bi qîret û kurdperwer karibê vê rojê bi bîra xwe bînê û dengê xwe bigînê dinyayê. Cihê çalakiyan ev in. Köln, Parîs, Bruksel, Amsterdam, Oslo, Stockholm û Grenoble. Werim destan bidin hev, xebat bikin roj û şev. Swîn bi xwîna şehîdan yan Kurdistan yan eman. Werim destan bidin hev, xebat bikin roj û şev. Sûnd xwîna şehîdan yan Kurdistan.